Temaşevanên hêja her li ser rewşa Sûrî û bi taybetî li ser amadekariyên ku têne kirin ji bo avakirina komîteyek destûrî Sûrî nû. Niha em ê vê babetê bêhtir guftûgo bikin li gel mêvanê me çalakvanê Kurd Cimha Îbrahîm wê tevlî bultenê bibe. Mamoste dema te baş be. Dema te baş be, dema temaşevanên Kanala Erkê baş be. Ser çava. Mamoste Cimha ez dixwazim ji wê yekê dest pê bikim. Niha behsa wê yekê tê kirin. Niha behsa destnîşankirin û pêşkêşkirina navên endamên Komîteya Destûrî ya Sûrî tê kirin. Ez dixwazim wê yekê bizanibim li ser çi pêwer yan jî li ser çi meqayîsa komîteya yan jî desteya danûstandkar ya opozisyona Sûriyê ew nav destnîşan kirine. Baş saet xweş be bo te û bo temaşevanên Kanala Arkê. Bi rastî wekî ku tê xuyakirin ya jî tê zanîn ev komîte ku hatine destnîşankirin ne wekî komîtên dest yanî hiqûqnas in. Ew kesê ji ji opozisyonê û ji ji rejîmê jî hatine destnîşankirin û wê ji Demistura jî were destnîşankirin. Ji vana ji van kesa we 150 jimara jimara wan e wê 45 kes werine destnîşankirin. Ê min di baweriya min de gerek ji va 45 kesana bi hindiktirîn pênc şeş kesekî Kurd di nav wan de bana. Mixabin heta niha tiştê xuya bû di diyê Kurd tenê bi nav bûne yanî. Wekî mamoste Hewas Egîd û hevala dinê yanî. Baş e mamoste yanî to ku çalakvanê Kurd çawa yanî pêwîst e çi çêbibe yan jî çi be ta ku mafê gelê Kurd di destûra Sûriyê ya nû de di pêşerojê de were parastin? Li gorî nerîna te to ku çalakvanê Kurd. Di baweriya min de wekî encûman jê tê xwestin çespandina mafê gelê Kurd e di dilê destûra nû de. Bi hindiktirîn wekî jimara Kurd 15 heya 16 ji sedî tesbît bibe li seranserî Sûrî û wekî mafê netew miletekî li ser xaka xwe dijî bi hindiktirîn ev çespandin were çareser yanî were çespandin. Ev tiştê ku dibe ya jî hazir dibe di baweriya min de ji xwe destûr hatiye damezrandin û hatiye xuyakirin jî a me ê min wekî çalakvanekê ez dixwazime Wekî miletê yekem ya jî miletê sereke li ber miletê ereb em wekî netewa sereke ne. Ne ne netewa didan in ya jî wekî kêm netewên dinê ne yanî. Em wekî ji me yanî ji encûmanê tê xwestin gerek ev tiştana werine çespandin di hundirê destûra Sûriyê de. Baş e mamoste dengên hene dibêjin di dema niha de pêwîst e yan jî pêwîstiya Kurdan bi yekrêziya navmala Kurdî were ta ku nûnerên wan di komîteyên di pêşeroja Sûriyê de yên ku têne dariştin bêhtir bibin. Yanî wekû nimûne wekû niha amadekarî tê kirin ji bo avakirina komîteyek destûrî ji bo pêşeroja Sûriyê yanî ji ber çi yekrêzî çênabe? Sedem jê çi ye li gorî nerîna te? Ji xwe ev cê mixabiniyê ye yanî ev neyekrêziya Kurda cê mixabiniyê ye mixabin yanî lê ez baweriya min de heta anoka wekî encûman hatiye nasna yanî naskirin ew nûnertiya Kurda dike wê wê encûman ez dibêm belkî wê ji heq tiştê yanî tiştê tê xwestin ji wan wê werê der di baweriya min de. Neyekrêziya me zeîfbûna me ye neyekrêziya me li hemberî çi warî be yanî me zeîf dike rast e. Dijminê Kurda karîbû nehişta Kurd di vê dema herî herî giring de nebine yek, bi hindiktirîn di komîteke îro ku tê xwestin ji me ku îro komîteke bi navê gelê Kurd li Kurdistana Sûrî li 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 damezrandina destûra nû de hazir baye. Lê mixabin dijminê me gelekî xurt in. Em jî wekî du beş ya jî sê beş Ne wek hev di li pirsgirêka kurdî dinerin. Ev jî cê pirsê ye, ji me jî tê xwestin yanî. Dijminê me xurt e lê em jî negihane wê wateyê ku em karibin tecawizî va ereqîl û meşakilêk xwe derbas bikin yanî. Baş e mamoste, wekû hat diyarkirin ku du nûnerên kurd hatin hilbijartin di komîteya distûrê Sûriyeyê de. Li gorî nerîna te Ku Kurd pêkhate yan jî netewa duê ye di Sûriyê de tenê du Kurd hatin hilbijartin. Ev yek bes e ku ku du nûnerên Kurd nûneratiya Kurdan bikin û hebûna wan di komîteya destûrî de hebe? Tu çi li ser vê yekê dibêjî? Di baweriya min de wê zêdetirî du kes hebin. Du kes ê ku di aliyê Îtîlafê de hatine ya jî opozîsyona Sûrî de hatine destnîşankirin. Di baweriya min de wekî ku hate di civata Talî Riyadê de hate damezrandin maseyeke Kurda jî yekî ya wek encûmanê jî heye. Wê ji wê masê jî kesek were hazirkirin. Eger di dijî nûnerê min bin, baweriya min de wê gelek ji gelê Kurd hazir bibin. Wekî piştgirî ji wan re ya ji hiqûqnas û kesê ji destûra û hiqûqê yanî kurd yanî mafê gelan fêm dikin wê ew jî hazir bibin. Ez dibînim ev kêmasiyake gelekî mezin e di baweriya min de du kes tenê nûnerê kurda bin heger di yanî heger li gorî jimara kurdê Sûrî be yanî bi hindiktirîn heft kes gerek hazir bibana ji 45 ya jî şeş kes hazir bibana. Belê, gelekî spas ji bo mêvanê me Cuma Îbrahîm, çalakvanê siyasî bi awayekî zindî tu li gel me bû, zor spas ji bo şiroveyên te.